Hûn gudariya Radyoya Teze ji Moskowê dikin. Silav û dema we bi xêr gudarên delal. Radyoya Teze hûn dikarin bibên tora înternetê bi wê nav û nîşanê, malpera Riya Teze nuqte com. Îro şemî ye şazdeh Hezîranê ye. Gudariya deng û behsên girîng yên vê hefteyê bikin. Serokê Berê yê Herêma Kurdistanê Mesûd Barzanî di hevdîtina xwe ya li gel nûnerê taybet yê Neteweyên Yekbûyî li Iraqê Can Kubîs de ragihand ku rewşa piştî 16 Cotmeyê sala 2017 herêmên Kurd yên dervayî Rêveberiya Herêma Kurdistanê û betalkirina dengên pêşmergeyên yên hilbijartinên Parlamentoya Iraqê de nayên qebûlkirin. Serokê Berê yê Herêma Kurdistanê û Serokê Giştî yê PDK'ê Mesûd Barzanî Di nav pêr li gel nûnerê taybet yê Neteweyên Yekbûyî li Iraqê Can Kubîş civiya û di civînê de anî ziman ku ew wekî dubarekirina hilbijartinan jî di nav de her biryara Komîsyona Bilind ya Hilbijartinan qebûl dikin lê biryara betalkirina dengên pêşmergeyan yê bê sedem û ji bo armanceke siyasî bi ti awayî nayê qebûlkirin û got, Ji ber ku ev yek tiştekî gelek xirab dide nîşan û tê wateya hevldanên hilweşandina Herêma Kurdistanê. Mesûd Barzanî destnîşan kir ku tu nûnerekî PDK'ê di Komîsyona Bilind ya Serbixwe ya Iraqê tune ye û PDK'ê di rastiyê de li parêzgehê Nînowê partî yekem bû lê ji bo ku nebe yekem bi darê zorê dengên xwişk û birayên me yên êzdî yên kampan hatin şewitandin. Herwiha Barzanî destnîşan kir ku herêmên Kurd yên dervayî Rêveberiya Herêma Kurdistanê ev rewşa piştî 16 Cotmeyê jî qebûl nakin. Serokwezîrê Iraqê Heydar Ebadî red dike ku encamên hilbijartinên ya parlamentoya wî welatî bêne hilweşandin û dibêje ji desthilata hikûmet û parlamentoyê nîne ku encamên hilbijartinan hilweşînin. Heydar Ebadî li Bexdayê konferansa rojnamevanî ya heftena ya xwe dar xist. Ebadî di vê konferansa rojnamevanî de ragihand ku ne hikûmet û ne jî parlamentoya wî welatî nikarin encamên hilbijartina parlamentê ya 12 Gulanê hilweşînin. Serokwezîrê Iraqê got. Tenê Dadgehê Federalî dikare biryar bide ku hilbijartin were dubarekirin û ev yek jî desthilatê hikûmet û parlamentoyê nîne. Milîsên Heşda Şeybî yên ser Pîranê gefêl xelkê Şengalê dixwin û bi ser mal û milkên hemwelatiyan de digirin. Gor zanyariyan gelek gundên Şengalê û bajêr bi xwe Heşda Şeybî dest danîne ser milk û wesayîtên xelkê û ev ji gundên wan derxistine. Berdevkê Ragihandina Pêşmergeyên Şengalê Xelîl Şivan zanyariyên dawî derbarê rewşa dawî ya Şengalê de bira teze re parve kir û eşkere kir ku metirsiya şer di navbera Pêşmergeyên Şengalê û mîlîsên Heşda Şeybî de heye. Şivan herwiha da zanîn ku Heşda Şeybî ser mala hemwelatiyên sivîl dadigire û dest datîne ser mal û milkên wan. Bi dewamiya axaftina xwe de Şivan eşkere jî kir ku sêşema êvarê li gundê Koço 18 Şeybî kelûbelên gelek hevwelatiyên ji wan standine û ev ji malên wan derxistine. Evî da zanîn ku ew ê berember êrîşên 18 Şeybî ya ser xelkê Şengalê de bêdeng namînin û wiha got, Miletê me çawa DAIŞ'ê têk bir û ev ji Şengalê derxist, wê 18 Şeybî jî ji bajêr derxe û dawiyê li wan bîne. Ewî da kifşê ku daxwaza wan û banga wan li berpirsên Herêma Kurdistanê û raya giştî ya Kurdan jî ew e bila alîkariya wan bikin. Rêyekê di navbera Sêhêle û Şengalê re vekin. Her wiha Fermandayê Pêşmergeyên Şengalê Qasim Şeşo jî hema vê êvarê eşkere kiribû, rewşa Şengalê gelekî aloz bûye û texmîniyê heye di navbera hêzên Pêşmerge û Heşda Şeybî de şer derkeve. Rêxistina Human Rights Watch ser rewşa herêma Efrînê raportek belav kir û ragihand, Çekdarên opozisyona Sûriyê li Efrînê binpêkirina der mafê Kurdan de dikin û mal û samanên xelkê talan û wêran dikin. Rêvebira demkî ya beşê hewarçûnê ya Çavdêriya Mafê Mirovan Priyanka Motapartî di raportekê de nivîsî, Grûpên çekdar yên ser Tirkiyê wa destê xwe datînin ser mal û samanên taybet yê xelkê Efrînê û van didizin û wêran dikin. Her wiha Priyanka Motapartî jî dibêje, divê çekdarên opozisyonê van mal û samanan biparêzin. Meclisa Sûriyê Demokratîk radigihîne, ewan amade ne rûpêla nû bi hikûmeta Sûriyê re vekin û dest bi diyalog û danûstandinan bikin. Meclisa Sûriyê Demokratîk daxuyaniyek belav kir û tê de ragihand, Heşt sal ser şoreşa Sûriyê re derbas bûn û hevdanên çareseriya leşkerî hişt ku encamên metirsîdar derkevin û civaka Sûriyê perçe perçe bibe û koçber bikin, guhertina demografîk çêbibe. Destwerdanên hêzên derve jî hişt ku Hevatinên di navbera aliyên Sûriyê de tune bibin. Meclîsa Sûriyê ya Demokratîk ameje bi yekê kir, Sûriye ji aliyê Koma Astana ve wek herêmên serwîrî hate perçekirin û guhertina demografîk dane veşandin û hîn herêmên ku di aloziya Sûriyeyê de aram bûn wek Efrînê têk birin. Serokê Sûriyê Beşar Esed ragihandibû ku ew ê dewlnstandinê bi hêzên Sûriyê Demokratîk re ji bo çareserkirina rewşa deverê bikin û Hevseroka Meclîsa Sûriyê Demokratîk Îlham Ehmed eşkere kiribû ew amade ne ji bo van danûstandinan biçin Şamê. Hevserokê Tevdem Aldar Xelîl ragihand ku eger Beşar Esed projeyê Federaliya Demokrat bipejirîne, li cem wan man û nemana Beşar Esed desthilatê de ne giring e, lê ya giring şêwazê rejîma nû ya Sûriyeyê ye. Malpera Partî Yektiya Demokrat li ser zimanên Hevserokê Tevdemê Aldar Xelîl eşkere kiriye ku wan wek PYD biryar dane ku xwe şerê li ser desthilatê li Sûriyeyê dûr bikin û armanca wan ya tekana Sûriyeke demokrat e ku tê de Kurd û Ereb û Aşûrî wek hev bin. Derbarê egera tevlibûna hêzên Sûriyê Demokratîk di nava artêşa Sûriyê de evî got, Heger çareyê siyasî hat dîtin û Sûriye bû welatekî demokrat, em ê bibin beşek Sûriyê û di tewaya waran de em ê pev re bin. Xelîl derbarê pêwendiyên wan bi Rûsyayê re diyar kir ku pêwendiyên wan ne baş in û alozî di navbera wan de hene û got, Me dixwest pêwendiyên me bi Rûsyayê re baş bin û me ji wan re hîşt ku bingehên xwe yên serbazî li navçeyên me ava bikin. Lê piştî rêkeftina wan Tirkiyeyê re ku tê de rê ji Tirkiyeyê re vekirin Efrînê dagir bike pêwendiyên me bi Rûsyayê re neman. Serokekî Hêzên Sûriyê Demokratîk ragihand ku ev amade ne teweya axa Sûriyê ya di destê artêşa Tirkiyeyê de kontrol bikin. Endamê Komîteyê Pêwendiyên ya Hêzên Sûriyê Demokrat Ferhan Hecî Îsa tevpêvînekê de li gel malpera PYD'ê ragihandiye ku şerê wan yê li dijî DAIŞ'ê bi dawî nehatiye û piştî ji navbirina wê rêxistinê pêwîst e kar ji bo nehiştina hezra wê rêxistinê jî bê kirin. Gotina Hecî Îsa Hevpeymaniya Navdewletê piştewaniya xwe ji bo HSD berdewam dike û piştî ji navbirina DAIŞ'ê jî vê her du alî bi hev re kar bikin. Hecî Îsa diyar kir ku ewana wek hêzeke Sûrî amade neteweya axa Sûriyê ya ku destê artêşa Tirkiyeyê de ye dubare kontrol bikin di nav de jî Cerablus, Ezaz, Bab û Efrîn. Encûmana Niştîmanî Kurdî li Sûriyeyê derbarê kuştina Serokê Encûmana Xwecî ya bajarokê Şê yê Efrînê Ehmed Şêxo daxîniyek belav kir. Yengê sê daxîniyê de diyar kir wê dawiyê grûpên çekdar Serokê Encûmana Xwecî ya bajarokê Şê Ehmed Şêxo revandin û îskençe kirin û piştî ku ev serbest berdan wî ji ber birînan canê xwe ji dest da. Yengê sê kuştina cîgirê Serokê Encûmana Xwecî li Şî Ehmed Şêxo ku demen demê de endamê PDK Sûriyê yê şermezar kir û ji Tirkiyê xwest komên çekdar ji deverê derxîne û bihêle ku xelkê Efrînê bi xwe devera xwe birêve bibin. Daxînî yengê sê dihat gotin berpirsê yasayê li ser wan kiryaran artêşa Tirkiyê ye ku li hemberî wan tawanan bêdeng e. Yengê sê daxwaz Hevpeymaniya Niştîmanî ya Opozisyona Sûriyê jî kir ku wan kiryaran şermezar bike û xwe ji wan grûpên çekdar dûr bixe. Pênc partiyên Kurd, Hereketa Azadî, pak, pdk, pdk Tirkiye, PSK ku ji bo hilbijartinên 24 ê Hezîranê Tifaqa Kurdistanî ava kiribûn, bi daxuyaniyekê eşkere kirin ku tifaqa wan vê ji bo hilbijartinên şerederî yên sala bê jî berdewam bike. Daxuyaniyê Tifaqa Kurdistanî de tê gotin, Tifaqa Kurdistanî ya ji bo hilbijartinan li gorî van prensîpên siyasî ku ji raya giştî re hatibûn eşkerekirin ji bo pêkanîna tifaqeke berfiretir li gel Hudapar û HDP'ê hinek hevdîtin pêk anîn. Lê di encamê de ev hevlên Tifaqa Kurdistanî ya ji bo hilbijartinan negihîştine wê encameke erênî. Ev hevlên Tifaqa Kurdistanî ya ji bo hilbijartinan yên ji bo tifaqê berfiretir di nava gel de heyecaneke germ û xurt belav kir. Hudaparê heta îro jî tu bersîvek nedaye wê namaya Tifaqa Kurdistanî ya ji bo hilbijartinan ya ku li ser esasê prensîpên siyasî pêk hatibû. Hewla Tifaqa Kurdistanî ya ji bo hilbijartinan gel HDP'ê jî negihîşte encamekî. Gorî Tifaqa Kurdistanî dê demên pêş de jî wê tifaqa xwe berdewam bikin. Serokkomarê Tirkiyê Recep Tayyip Erdogan di xaftina xwe ya li bajarê Muglayê de got ku van dest operasyona Qendîl, Şengal û Herêma Kurdistanê kir. Erdogan çarçovaya mîtîngên li bijartina 24 Hezîranê de li bajarê Muglayê di mîtîngê de axivî û dema axaftina xwe de Erdogan destnîşan kir ku wan Qendîl, Şengal û Bakurê Iraqê dest bi operasyona kirin. 20 balafirên van 14 armancan bombebaran kirin û vegeriyan lê xilas nebû vê car din berdewam kin. Roja Sêşema borî Wezîrê Derve yê Tirkiyê Mevlut Çavuşoglu ragihand ku welatê wî di pêwendiyeke berdewam de ye li gel Îranê da ku êrîşeke li dijî PKK li Qendîlê dest pê bikin. Hevpeyvînekî de li gel kanala Xeber Turk Wezîrê Derve yê Tirkiyê got, Partî Karkerên Kurdistanê gefê li ser Îranê jî dike, lewra em berdewam pêwendiyên li gel Îran dikin. Qendîl jî nêzîkî sînorê Îranê ye û hewl didin hevrêziyeke bêtir bi Teyranê re bikin. Wezîrê Derve yê Tirkiyê tekez kir ku pêwîst e pkk li Qendîl nemîne ji ber ku ewana. metirsî li ser ewlehiya netewî ya Tirkiyeyê çêdikin. Çavuşoglu diyar kir ku Enqere çend caran daxwaz ji Bexdayê kir ku pkk li bakurê Iraqê bi dawî bîne ji ber ku ev gefê ser her du welatan çêdike. Ji 11 Adara derbasbûyî artêşa Tirkiyê êrîşeke ezmanî ser wan navçeyên Herêma Kurdistanê dest pê kiriye ku di bin desthilata PKK'ê de ne. Lê hikûmeta Tehranê gotinê Wezîrê Derve yê Tirkiyê Mevlut Çavuşoglu red dike ku wan danûstandinekê li gel Tirkiyê derbarê derketina PKK'ê ji Qendîlê kiriba. Li gor agadariyên çapemeniya Tirkiyê, firokeyên artêşa Tirkiyê bingehên PKK'ê yên Başûrê Kurdistanê li Qendîl, Xakurk, Awaşîn û Basyanê bombebaran kirin. Operasyonên ezmanî yên artêşa Tirkiyê li dijî bingehên PKK'ê li nav sînorên Başûrê Kurdistanê û Iraqê ev çend roj in bê navber berdewam dike. Derbarê operasyonê de Serok Fermandarê Tirkiyê ragihand, firokeyên wan yên şerî bingehên PKK'ê bombebaran kirine û di encamê de 12 bingehên PKK'ê têk dane. Heta niha PKK'ê derbarê operasyonên dawî de tu daxuyanî nedane. Di çend rojên derbasbûyî de berpirsên Tirkiyê gel nêzîkbûna dema hilbijartinan gefên xwe bi encamdana êrîşeke li ser Qendîl, Şengal û Kampa Mexmûrê zêde kirine. Hefteya borî Koma Civakên Kurdistanê li ser êrîşên dewleta Tirk yên ji bo dagirkirina Başûrê Kurdistanê daxuyaniyeke nivîskî veşand û ji hikûmeta herêmê hemû hêzên Başûr taybetî ji PDK'ê xwest ku li ber êrîşan rabin. Daxuyaniya Komîteya Têkiliyên Derve ya Koma Civakên Kurdistanê de tê gotin, Têkoşîna gelê Kurdistanê ya li çar perçeyên Kurdistanê hev re girêdaye û ev xwedî dike. Ev têkoşîn sedema hebûnê ya hemû rêxistinan e û hebûna hemiyan qevîn dike. Komîteyê destnîşan kir ku dewleta Tirk û tifaqa faşîst ya AKP-MHP ji bo Kurd vê têkoşînê de nebin xwedî maf, azadî û statuyê bi hemû hêza xwe êrîşî gelê Kurd dikin û wiha dewam kir, Êrîşên qirkirinê yê beriya niha li Cizîr, Nisêbîn, Sur, Şirnaq û pişt re li Efrînê hatin kirin ji bo vê armancê bûn. Tifaqa AKP-MHP niha jî ji bo vê armancê dest bi êrîşên dagirkirina Başûrê Kurdistanê kiriye. Li gorî komîteyê ji xwe pkk tevgereke ku ji ewledên gelê Kurd yên ji çar perçeyan pêk tê. Gelê Kurd jî bi pkk û saziyên xwe yên siyasî û civakî yên her perçeyî bûye xwedî îrade. Lewma jî li kîjan perçeyê dibe bila bibe, êrîş li kîjan tevgereke ku îradeya azadiyê ya Kurdan tesmîn dike bê kirin, ev êrîş li dijî gelê Kurd bi xwe ye. Her wiha komîteyê destnîşan kir, Hikûmeta Başûrê Kurdistanê helwesteke zelal nîşan neda û bi hin daxuyaniyên ku li ser navê wî hatine dayîn, êrîşan û dagirkarî rewa dike. Daxuyaniya bi navê hikûmetê ji alî endamê Polîtbûro yê PDK'ê Sefîn Dizeyî ve hatiye dayîn cihê fikar û gumanan e. Ji ber vê yekê ev bang hikûmeta Başûrê Kurdistanê û PDK'ê dikin ku helwestê li dijî dagirkariyê nîşan bide. Siyasetmedarê Kurd û birayê Serokê Giştî yê PKK'ê Abdullah Ocalan, Osman Ocalan di axaftina xwe de ragihand ku Serokê Veşardî yê PKK'ê Mistefa Karasû ye. Osman Ocalan di axaftina xwe ya Kurdistan 24 de got, Tirkiye nikare rastiya Kurdan înkar bike. Rewşa Kurdên herêmê û cîhanê dest nadin ku rastiya Kurd were veşartin. Serokkomer Erdogan dibêje, Me pirsa Kurd çareser kiriye. Lê haya Kurdan nîne ku pirsa Kurd hatiye çareserkirin. Kurd hê nikarin bi zimanê xwe biaxivin. Ocalan berdewamiya axaftina xwe de got, Kurd divê înkariya Kurdistaniyetî bi navê çep û HDP'ê rexne bikin. Ji xwe hdp sê reng e, çepgir, elevî û Kurd. Alî bi bandor jî çepgirên Tirk in. Kurd di nava HDP'ê de kêm mane, siyasetmedarên Kurd dane alîkî. Siyasetmedarê Kurd Ocalan dirêjaya axaftina xwe de got, Min lîsta HDP'ê temaşe kir. Em dizanin agaya birêz Ocalan ji lîstê û nêzîkaya HDP'ê nîne. Piştî yekê Hezîranê înîsiyatîva birêz Ocalan qet nav PKK'ê de jî nema. Ev berpirsiyariya niha tê zanîn û nasîn yê Serokê Veşartî yê PKK'ê birêz Mustafa Karasu ye. Ew hemû tiştan kontrol dike. Yê ku van lîstan jî şikrê dawî dayî ev e. Gotina Apo nameşe. Ji şûna wî gotinên hinek din dimeşin. Niha jî hevdemî zêdetir HDP'ê ji hêzek kurdî derxistine û dûr xistine. Ji cihê ku ev qas çep tê de bila 15 20 welatparêzên kurd hebûne, Osman Ocalan dibêje. Tirkiye 24 Hezîranê diçe ser sindoqan û bi nêzîkbûna hilbijartinan qadan di navbera alîgirên partiyan de regeşî rû didin û li ser çend partiyan ji alî netewperastan ve êrîş tên kirin. Ser vê mijarê Komeleya Mafê Mirovan raportek amade kir û li gorî vê raportê peyamên dawî herî zêde êrîş ser Partiya Demokratîk ya Gelan, hdp, pêk hatine. Rayedarên partiyê dibêjin herî zêde li Enqerê êrîş dijî van hatine kirin û bi van êrîşan tê xwestin ku ev dengê xwe bilind nekin û propagandayên xwe pêk neyînin. Tirkiye bi nêzîkbûna hilbijartinên 24 Hezîranê atmosfera siyasî jî her roj gurtir dibe. Bi van gurbûnan qadan di navbera alîgirên partiyan de jî rageşî û gengeşî rû didin. Li gel van aloziyan êrîş ser çend partiyan tên kirin. Der barê van êrîşan de Komeleya Mafê Mirovan raportek amade kir. Li gorî vê raportê ji destpêka biryara hilbijartinê heta niha dijî partiyan nêzîkî 50 êrîş û astengî pêk hatine û herî zêde HDP bi van êrîşan re rû bi rû maye. Ji bo hilbijartinan hemû partî bi weke vekehev nikarin propagandayê xwe bikin. Taybetî jî HDP di bin zextên mezin de ye. Ji biryara hilbijartinan heta niha sê namzetên parlamentarî yê HDP'ê di çalakiyên aşîtiyane de hatin binçavkirin, di şeş çalakiyên partiyê de 39 kes ji alî hêzên ewlehî ve hatin binçavkirin. Yek ji bajarê ku herî zêde êrîş ser HDP'ê hatine kirin paytexta Tirkiyê Enqere ye. Hevseroka Şaxa Enqerê ya HDP'ê dibêje di destpêka kampanyên hilbijartinê ser deverên Enqerê êrîş li ser wan hatine kirin û îdia kir ku tevî hemû serlêdanan berpirsên van êrîşan nehatine dîtin. Hat ragihandin ku li navçeya Sirûçê ya Rihayê şerê hilbijartinê yê di navbera AKP'yî û esnafan de şer derketiye û di encama wî şerî de çar kes mirine û neh kes jî birîndar bûn. Di nava kesên jiyana xwe ji dest dane birayekî parlamentarê AKP'ê û hilbijêrên HDP'ê jî hene. Li navçeya Sirûçê ya bajarê Rihayê de Dema endamên AKP'ê xwestin serdana esnafan bikin û esnafan bertek nîşanî wan dan alozî derket. Di encama destpêka şerî de şeş kes birîndar bûn. Piştî ku şer gur bû yên li gel AKP'yî çekên giran dikan dane ber guleyan. Di encama guleberdanê de neh kes birîndar bûn. Nas û xizmên endamên AKP'ê xwestin birîndarên din yên li nexweşxanayê jî lînç bikin. Ser vê yekê polîs û leşkeran gule berdan hewayê û girse belav kir. Ji aliyê din ve welatiya Rihayê jî bi doxînîkê piştrast kir ku di bûyarên Sirûcê de çar kes mirine û neh kes jî birîndar bûne. Erdogan civîneke partiyê xwe ya serokan taxan de dibêje, Ez van gotinan derva nakim, divê HDP bendê derbas neke. Pêwîst e saziyên partiyên me gelekî baş bixebitin. Erdogan di vê vîdyoya ku li ser medya civakî ji aliyê alîgirên AKP'ê ve hatiye parvekirin de ji serokên taxan dixwaze lîsteyên hilbijêran yek bi yek dest bixin û kî çi kes e baş nas bikin û li ser bixebitin. Vîdyoya Erdogan ser medya civakî û medyan din deng veda û alîgirên HDP'ê, parlamenter û navenda HDP'ê bertek nîşanî gotinên Erdogan dan. HDP'ê li ser hesabê fermî ya Twitterê got, Serokê AKP'ê eşkere plan dikin ku bi zorê ji bo van li bin barîrê bihêlin, dengê wan bidizin. Lema hergê HDP'ê di parlamenta tune be, dizane ku zêdetirî 400 parlamenteran dest dixe. Ji bo em pêşiya vê bigirin, 24 Hezîranê de dengek ji HDP'ê re yek jî Demîrtaş re bidin. Namzetê Partiya Demokratîk ya Gelan yê Serokkomerî Selahedîn Demîrtaş biriya parêzerên xwe ji bo ku tevli mîtîngê çar bajaran bibe serlêdan kir. Lîjneya Bilind ya Hilbijartinan serlêdana wî qebûl kir. Li gor doxênî HDP'ê ji bo ku namzetê HDP'ê yê Serokkomerî Selahedîn Demîrtaş tevli mîtîngên Stenbol, Dîlok, Îzmîr û Mêrdînê bibe serlêdan hatiye kirin û ev serlêdan ji aliyê Lîjneya Bilind ya Hilbijartinan ve hatiye erêkirin. Doxînî de herwiha hat diyarkirin ku ji bo pêkanîna tevlibûna Demîrtaş bo mîtîngan serî li Wezareta Dadê jî hatiye xistin. Eger biryara beşdarbûnê derneyê beşdarbûna wî ya biriya Sêkbîsê were dabînkirin. Gor zanyariyan 40 çalakvanên Kurd yên siyasî, civakî, parêzer û endamên berê yê Parlamentoya Îranê li Rojhilatê Kurdistanê di nameyekê de bo Rêberê Komara Îranê Elî Xemênî daxwaz kirin ku biryara dervekirina Ramîn Hisên Penayî were hilweşandin. Di nameya van çalakvan û parêzerên Kurd de hat gotin, Niha Ramîn Hisên Penayî li gor biryara dadgehê ser cezayê dervekirinê lê Rêberê Komerê mafê pêdaçûna hilweşandina biryarê heye lewma xelkê Rojhilata Kurdistanê jî hewldana karekî wiha dikin ji ber ku Ramîn Hisên Penayî neyê dardakirinê. Li gor çavkaniyên mafê mirovan cîbicîkirina cezayê darvekirinê hatiye qebûlkirin û biryar e piştî meha Remezanê were pêkanîn. Deng û behsên cîhanê. Serokê Amerîka Donald Trump û Serokê Koreyê Bakur Kim Jong Un 12 Hezîranê li Otêla Kapêla Sîngapûrê hatin ba hev û di pişt re civînek gihîştî encam dan û rêkeftinek îmze kirin. Piştî civîna dîrokî ya di navbera Serokê Amerîka Donald Trump û Serokê Koreya Bakur Kim Jong Un derbarê pêkanîna aşîtiyê di navbera her du welatan de Donald Trump konferanseke rojnamevanî li dar xist. Trump di konferansa rojnamevaniyê de got Koreya Bakur amade ye çekê atomî ji nav bibe û amade ne pêwendiyeke nû dest pê bikin. Trump got jî van behsa rewşa mirovî li Koreya Bakur kiriye û xelkê Koreyê ti carî ewqas bawerî bi serokekî nekirine. Trump diyar kir Serokê Koreya Bakur Kim Jong Un ji bo Koşka Spî hatiye vexwendin û ev vexwendin hatiye qebûlkirin. Trump got jî ez amade me demekî kin de serdana Koreya Bakur bikim. Trump got jî dema ji Koreya Bakur re çekê atomî nemîne vê demê sanksiyên ser vî welatî radikin. Pêwendiyên dîplomasî dê bi Koreya Bakur re werin danîn lê hîn dem nehatiye. Ji alî xwe ve Kim Jong Un spasiya Trump kir û got, Îmzekirina vê rêkeftina dîrokî, ragiyandina destpêkeke nû û guhartinên mezin in. Donald Trump berê bibe serokê Amerîkê gelek soz dan, yek ji wan sozan jî çareserkirina qeyrana ya li gel Koreya Bakur û çekên atomî bû ku hemû kes li ber vê sozê mat mabû. Trump piştî li Koşka Spî bi cî bû dest pêkanîna sozên xwe kir. Wî her tim digot ez mirovekî bazirgan im û baweriya min bi girêbestin bazirganiyê heye. Trump mekanîzmaya xwe ya aborî jî veguhastin nav rêveberiya Washingtonê jî. Ewî hê destpêka desthilata xwe de dest bi hizra çareserkirina qeyrana Koreya Bakur kir. Serî de bi zêdekirina guvaşên medya yên li ser rêveberiya Koreya Bakur dest bi hevdanan kir. Lê Kim Jong Un jî bi heman awayî bersîv da wî û bi ser de jî mûşekên xwe yên nû cêriband. Di nav germayê şerê gotinan de zanyarî derketin ku behsa egera encamdana hevdîtina her du serokan dihate kirin. Sêşemê 12 Hezîranê her du serokan Sîngapûrê hevdîtin. Çavê tewaya cîhanê jî li vê hevdîtinê bû, serokên her du welatan piştî 68 salên qeyranê yekemîn car hatine ba hev. Piştî ku Serokê Amerîka Donald Trump û yê Koreya Bakur Kim Jong Un peyameke çarxalî di civîna xwe ya dîrokî de li Sîngapûrê îmze kirin, Îran hişyarî da Serokê Koreya Bakur ku ev rêkeftin berdewam nabe. Li gorî nûçeyeke Ajansa Nûçeyên Komara Îslamî ya Îranê, IRNA, alîkarê Serokê Îranê Mihemed Baqîr Nevbexet derbarê rêkeftina navbera Trump û Kim de got, Em nizanin Serokê Koreyê Bakur gel çi kesekî danûstandinan dike, lê ji me re zelal e ku Trump amade ye berî ku li mala xwe vegere wê rêkeftinê hilweşîne. Her wiha Îran daxwaz ji Serokê Koreyê Bakur xwest ku ji sozên Trump bawer neke ji ber ku Amerîka û Îran jî rêkeftinek ser çekên atomî yên Îranê îmze kiribûn. Lê Donald Trump biryar da xwe ji wê rêkeftinê bikişîne û dubare cezayên li ser Îranê bisepîne. Serokkomerê Sûriyê Beşar Esed ji kanaleke Îranî re got eger proseya siyasî bi ser nekeve ji bo vegerandina navçeyên ev dê hêzê bi kar bîne. Tevdîtinekê li gel kanala Alalam ya Îranî Beşar Esed got hikûmeta Sûriyê hegemoniya Amerîka li Sûriyê qebûl nake û tekez kir heft sal in ku ev ji bo parastina serxwebûna Sûriyê şer dikin. Esed her wiha gotiye, Em ji yektiya axa Sûriyê dernakevin. Serokkomerê Sûriyê daye xuyakirin niha wan berê xwe daye başûrê Sûriyê û ev dixwazin proseya siyasî bi ser keve. Lê eger proseya siyasî bi ser nekeve ev neçar in ku hêzê bi kar bînin. Der barê pêwendiyên navbera Sûriyê û Îranê de Beşer Esed dibêje, Pêwendiyên Sûriyê û Îranê stratejîk in û li ser hebûna van li başûr û bakurê welat danûstandin nayê kirin. Esed her wiha opozisyona Sûriyê bi celat û terorîst bi nav kiriye û gotiye, Tu kesî pêwendî li gel wan nîn. Esed tekezî li ser vê yekê jî kiriye ku bereya dijî terorê dê ji navbirina terorê de li navçeyê berdewam be. Bi gotina Beşar Esed derbarê meseleyê başûrê Sûriyê û bicîbûna hêzên ser hikûmeta wî welatî li wan deveran, pêwendiyeke berdewam di navbera Rûsya û Amerîka û Îsraîlê de heye. Wezareta Derve ya Amerîka ji roja Înê ragiyandê, Bersîveke tund bidin artêşa Sûrî eger êrîşê herêmên kêmkirina regeşî yên başûrê rojavayê welatî bike. Wezareta Derve ya Amerîka roja Înê bi daxînîkê wiha got, Amerîka hîn ji wan raportan dilgiran e ku behsa operasyonên siberojê yên hikûmeta Sûrî li başûrê rojavayê Sûrî yên navê herêmên kêmkirina regeşî yên par Amerîka, Yordon û Rûsya li ser wan li hev kiribûn dikin û ji aliyê Serok Trump û Serok Putin meha mijdarê li bajarê Danangê yê Vîetnamê Tekezî li ser wan kiribû. Wezareta Derve ya Amerîkayê bangî Rûsyayê kir ku wek endameke daîmî ya Konseya Ewlekarî ya Neteweyên Yekgirtî ku nifûza xwe ya dîplomatîk û leşkerî ser hikûmeta Sûriyê bi kar bîne da ku van êrîşan ravestîne. Pêşemê 14 Hezîranê Kupaya Cîhanê ya 2018 ya Rûsyayê dest pê kir. Kupaya Cîhanê ya 2018 hema vê rojê pêşbirka di navbera Rûsya û Erebistana Saûdî wa dest pê kir. Organîzasyon ji heşt koman pêk tê û her komek çar tîman dihevîne. Her wiha turnîr dê mehekî berdewam bike. Pêşbirka destpêkê ya fînalê dê li Stadyona Lûjnîk ya Moskvayê de bê lîstin. Berî lîstikê ahenga destpêkirina Kupayê Cîhanê ya 21emîn beşdarbûna 20 serokdewlet û kesayetiyên navdar ya cîhanê birêva çû. Hema di napêr Mundiyala 2018 Rûsya û Erebistana Saûdî di yekem lîstika vê Kupayê Cîhanê bi encama 5-0 tîma Rûsyayê ser ket. Guhdarên hêja ew bû beşdana deng û behsê şer çar perçeyên Kurdistanê û Kurdên diyasporayê herva nûçeyên navnetewî. Careke din dîsa li ser vê navûnîşanê bi encama nûçeyên hefteyekî ya Radyo Rêteze em ê rastî hev bên. Amedekar û rêvebira bernamayê Bêlos Turkiye. Hetanî veşana nû bimînin di nava xêr û xweşiyê de.